Wextê ez dixwînim Kekê Hemîd zehmeta ew ka bide. Ez nikarim tişta bibînim. Ev ê ku nivîsin ya pêşniyar û rênimanî paş ez karim bibînim. Ez ê dest bi bernama radyoyê bikim. Bi navê Yezdanê Dilovanê Mihribanê ez qurban vêje gelê gulandarên hêja çare dike em ne bi hev re ne û li mal in em li vira ne em rûniştine hûn ser pêya ne. Mijara îro van dem û devrana ku zivistan û tofana Şew dirêj in roj kin, rewş tewşo mewşo serobin, hal ne hal e, korona jî li bal e. Malê bi xwe nebû mêvan jî hate ser. Ji xwişk û birayê xwe re bêjim me van roja hal halê nêriyê kalê ser kendala boçî. Zivistana şew dirêj in, rojî kin in, rewşa korona jî bi seda hatiye bêkarî, tinêtî, vî alî vî alî, rewş û moral mumkin e ne baş be, hal ne hal be. Ji ber vê psîkolog û derûnnas 5 xala didine me, didin berçavê me ku em bixwînin û tişta jê hîn bûn. 5 xal in ez ê ji we re bixwînim. Xala yekê dibêje liv û libat û xebat û nav bostana petat û temat yanî kurt û kurmancî dibêje hereketê bike, bibizve, sporê bikin, werzişê bikin, bên biçin, gişan gişan şer çêkin eger di odekê de ne tenê ne. Yanî her tiştekê dikin bikin dibêjin ya yekê ev e ku mirov bimeşe, hereket bike, bizavê bike. Yanî hereketa fîzîkî ya beden ji bo çi? Ji bo ku mada endorfîn mêjiyê mirov de tê, mirov keyfxweş dibe, halê mirov xweş dibe, ne halê nêriyê kalê ser kendal dibe. Heceta jî negin ez mal de mam nizam çi çi. Teşî rêseke teşî rêz be bi dûwa mişki jî teşa xwe rêse. Ew xala yekê bes yek hereket bizav liv libat na bostan çandina petata û temat. Du. Xwe ji fikr û xeyalên kûr û dûrên ku nagêje çi netîceyekê berdin. Yanî çi? Yanî fikra tiştekê dike her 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 tînê dibe serê xwe dadê xwe perîşan dike, bêhal dike, sergerdan dike, perîşan ku ez ê çi bikim? Nagêjiye rêkekê piştî nîv saetê dest vê fikrê berda. Tiştek dike real be, tişte rastiyê waqe'bîn be, bide ber çav. Hindek bêjin ji bo ku mirov ji van xewn û xiyal û fikrên ku aloz baloz in, negatîv in, nerênî ne gişin dûr bikeve. Hindek dîsa karê fîzîk dikin, sporê dikin, werzişê dikin yan tu zanim yoga dikin, tiştê wilo dikin. Muhim ev e ku tu negeştî netîceyekê serê xwe de piştî nîv saetê psîkolog bêjin dest jê berde. Ew xala duyê bû. Xala sêyê ji xwişk û birayê xwe re bêjim, dibêjin bo xwe armanc ya hedefek nû diyar bike. Armanc hedefek nû. Nexasma meselen bo hînbûna zimanekî nû, meselen çînî çang çang çing çing ya meselen tiştekî taze hînbûna mosîqayekê, resim kişandin, bazara serê çiyayek, yanî tiştekî nû ku te nekiribe. Diyarkirina amancekî nû. Ew xala sêyê bû. Xala çarê dibêjin bax ve biştexile, xeber de, qise bike. Ji bo ku mero yanî benî Adem lavê Adem û Heva bi jiyanekî civakî bi hew re hîn bûne. Tenê nabe. Wextê ku tenê nabe Telefone vî alî vî alî axiftin e, çi zanim hew tu dîtin e, hinde kesê ku nêzîkê hev in ji bo ku me got heva tarî ye di mal de dibînin dikarin bi rêka telefon telefon ala Samsung be, iPhone be, Tweet be, qirî tevrîd be, Instagram be, peyvîn ke Enqere û Şam be, her çi cihê hebe yanî meşxûl û yanî biaxivin. Biaxivin bi hev re halê hev de bipirsin ji vê tarîtî û tinêtiyê rizgar dibin. Xala pêncê ya dawiyê dîsa da pîr û kala diyarkirina ew tedbîrana yek dibêjin dest pê bike. Dest pê bike yanî tinê nebêje ba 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 ba. Tiştekê nekî. Dest pê bike heger çi şaşî be, gişên maşo jî be dest pê bike. Dest pê bike tenê gotinê vala kiryarê xweş dike hala. Yanî tenê gotinê vala ne kiryar xweş dike hala. Paşingî dibêjin optimîsm û xweşbîn be. Yanî tişta bi awayekî erênî lê binêre. Ne ku tewş û mewş û hema serê te sergirden û perîşanê mal bêre. Sê dibêjin şer ji bêkariyê baştir e. Berê de gotine ta pîr û kala ger xarza û xala ew yeke gotine. Şer ji bêkariyê baştir e. Yanî bêkar exte rûnê yê tewle û tewş û mewş û tewle hew bibe. Şer bikî baştir e heta bêkar bî. Etal û betal nexweş dike hal. Bike heta gotine bike karê xwe yanî bi kerê xwe be xweşteviyê xelkê be. Ew pênc xal bûn bo ku halê mirov di vê zistana tariya şewdirêj û rojkin û her wisa korona jî bi ser de hatiye malda wan e mirov halê xwe xweş bike. Pênc xal bû ew pênc xal me vehûnandiye ez ê niho bo we bixwînim. Ew çaya nehna û pûngê şekir jî tê de nîne. Piştî sporê ew tê vexwarin. Şevên dirêj e zivistanê dema berf dikeve kolanê. Şevên dirêj e zivistanê dema berf dikeve kolanê. Şev dirêj e roj jî kin heva tarî ser û bin. Bo keyxweşî û miralê mirov çawa xweş dike halê. Enerjiya erênî bi serê xwe de bi barênî. Psîkolog û derûnnas ji pênc xalan dikin bas. Xala yekê livlibata, hatin û çûn, şer xebata, bez û bizev û spor yek ji vana bixe dor. Hingî madda andorfînê mêjî da çêdike evînê. Mêjî şad e tendurist, qe namîne sist û pist. Xala duyê fikir xiyal e, ger zêde be xirab hal e. Nexasma ya nerênî koka mirov dertênî. Vê jî hene rêçare. Me ev qal kir çend care. Yek ji van ne rastî ya, real a, berdestî ya. Bo labirina xeyala leş bi zaf bi xebal a. Xala sêyê nû amanc, jê bibe feyde û qazanc. Ji xwar xuyake hedefê, bazde bide xwe û kefê. Mesela zimanek nû bi keyfxweşî bide dû. Ew çê dike sinirjî tiştên negatîv kujî. Xala çarê peyvîne yanî kêm bi tenê bimîne. Baxva xeber de bêje kurkovana birêje dil rehet ke bi gotinê gel xal xaltî ku inê Bi dîtin ya telefon, çi Samsung be çi iPhone, bi Facebook û Twitter deng bike qirîte qirîte, bi YouTube Instagram bike qala Enqere Şam. Ew yek sivik dike barî, tu xweşê dibî ji vî karî, xala pêncê jî ev a. Pey optîmîzmê dikeve. Optîmîst yanî xweşbîn, bûyera bi erênî bibîn, tenê negotin, kirin, ji viya xêr û bêr birin, sed gotin bi carekê, naynin quruş parekê. Gel nebe emel û kar, gotina zêde dibe azar. Lewma gotina dapîkala tu cara nemîne vala. Etal betal negeriyê, şer baştir e ji bêkariyê. Dest bi kar be ger çi şaş, daviya vê dibe tiştek baş. Dûr keve ji tembeltirala, dehf bide bide ber pala. Dûr keve ji tembeltirala, dehf bide bide ber pala. Daweşînê kulm û mista. Ji xwe dûr xe tembel susta dawa şînê kulm û mista ji xwe dûr xe tembel susta. Belê radyoguderên radyoya car niha ne hemû carî radyoya hindik lê rindik mijara îro jî me ji ve re pêşkêş kir mala ve ava ku ve gudariya me kir.